Ararat. Ararat. Ararat durum çi Ararat. E tam kalede ne? Avaz bay. Hemû şer, êş, kêfxweşî, kîn û rika dîrokê îro di xwîna van şervanên bi rûmet de digerê. Di çavên xwe de, dilê xwe de û zendên xwe de dîrokê hildigirin. Ji hemû şeran bi şan û rûmetê derketin û hatin roja îro. Bê navber, bi şêv û roj, bi kedek mezin jiyanê diafirînin. Şoreş ew e tu toz bixwî. Şoreş ew e tu birçî bibînî. Şoreş ew e tu şil bibî ber baranê. Ama her çî xweş hevatiya sa alîkariya hevdu kirin e. Niha jî nav tozê de ye. Ama xweş e. Tama xwe heye. Tu dizanî tu ji bo çi kar dikî mesele ew e. Bi wêrekî li hember dijminên har û kujer disekinê. Ji canê xwe zêtir jiyanê diparêzê. Di pelên dîrokê de bi wêrekî û egidî destanek din dinivîsin. Bi ked, bi neynok û xwînê. Di cîhanê de kesên ku di wîcdana mirovan de cih dibînin, yên şerek bi serfirazî dikin, li dijî hovên cîhanê qelehên zilmê diroxênin, ev şervan in. 1014 bû. Şoreşa Rojava zaten di keliya. Şer ket bajarê Kobanî. Wê demê de li hemberî Şoreşa Rojava germbûyînekî min çêbû. Naskirinekî wisa çêbû. Wê demê de wisa tevlîbûyînekî yanî wekî şervanê YPG'ê di dilê min de ava bû. Demekê şûn de êdî dawî bi 2015 bû kêm mabû em têkin 2016 êdî ew gav hat avêtin. Me gava xwe avêt yanî êdî em beşdarî bûn şoreşê. Şervanê nû jî me Dêrikê me şervanê dît. Hefteyê pênc roj me şervanê nû me dît. Me çeka xwe girt. Tören dest pê kirin artık me yek şaş kir, me du şaş kir, sê şaş kir, şaş bûn pir bûn. Ama heta em fêr bûn. Yanî şervanê nû zehmetiyê xwe hebû. Mesela çima dibe ku tu nas nakî tu şervan, tu sivîl î. Tu wekî sivîl diçî wê derê ama tu fêrî eskertî dibe. Îja nobet ya saet yekê te radike nobetê ber wê sermê de te mane nadiyê. Ama hêda hêda tu fêr dikî eskertî ev e. Yanî tu bixwazî welatekî şer bikî, rizgar bikî, tu destpêkê lazim fêrî şervantiyê bibî. Ê mesela şervantiya me wisa dest pê kir û me wisa em fêr bûn û art rabûn nobeta û derketin mitfaxê û karê jiyanî hevaltî giştî ve dur. Yanî aslında şervanek şervanî de her tiştî nas dike. Ez vê rast bêjim. Şervanî nû her tiştî nas kir. Jiyana şervanekî. Yanî me me şervanî nû dît ku jinek nobet digire. Mesela ev pir bal dikişîne ji ber ku najî tu binere çerçeva xwe de. Tu mêze dikî tu derekî jin esker e tu nabînî. Dema me dît ku jin esker e û nobet digire çekmilayê kêmekî wisa tu mêze dikî yanî ew dibe acaba dibe dibe bû û me dît zî. Ev zîhniyeta me hêdî hêdî guhandin çêbû. Tiştê me dû dît yanî mesela em xort em hevalê xort em derdiketin mitfaxê resmî derkevî mitfaxê tu xwarin çêdikî şervanî nû ê tu xwarinê jî nizanî çêkî tu malê fêr nebû ya jî ew zîhniyeta ne ew zîhniyet e. Tu derkevî xwarin çêdikî mesela hevalê jin tê te xwarin destê te digirî te çêkirî tu dê hevalê jin normalde te ne wisa ye. Ew mesela ji bo min nû bû. Wekî din mesela rexne û rexnedayîn Min nav partiyê de dît. Mesela çawa çêdibe yek vî şaştiya dike ew dî dibêje te tu vî şaştiyê tî tu vî şaştiyê kî rexne dikî piştî wê dîsa wek tiştek nebûye hevdu hevaltî dikin dikenin şaştiya dû dûst dikin. Mesela me rexne û rexnedayîn wek yani fesadiya me dikê me didît. Ama ne wisa mesela şervanî nû aslında bingehê pir xweş in. Şervanê nû tu fêrî şervantiyê dibî yanî tu sivîltiyê dî dûr dike tiştê eskerî tu fêr dibî hinekî zîhniyetê de nû ye ama tu fêr dibî bingeh bingeh hêdî hêdî tu fêr dibî. Û piştî sozê şûn de êdî em tevlî taburên YPG'ê bûn. Taburên hereketlî. Ev çar sal ez taburê hereketî de min. Taburên YPG. Yani tiştê ku me ser me bandor kir çi bû? Nal û Bakur tiştekî ku tu bi navê Kurd ban bike nîne. Tu nikarî tiştekî tu ban bike navê Kurd, ala Kurd, saziyekî Kurd dijmin nahêle. Yani ji ber ku dijmin nahêle ciyekî ku serbest di ala Kurd, zimanê Kurd, şervanên Kurd ciyekî ku serbest be tu wir ciyê xwe dibîne. Min Rojava ciyê xwe dît. Ez çima ne li wê dirê me? Madem kî ez Kurdek im û wextê xwe yê ez çima şervantî nakim? Yanî mejiyê me de derbas dibe. Yanî Kurd bi çavê xwe vedike di nava şer de ye. Mesela dema me êdî ji zarokatî şûnda êdî hinek tişt êdî tê bîra însan. Yani tê jiyan dike ku însan e. Eslî zarokatî de şûnda. Me ferq kir ku em nava şerekî de ne. Me ferq kir ku işte em Kurd in. Tiştekî me tune ye. Her tişt dijmin pê lê kirî û her nav şer de ye. Dema tu mezinê xwe godar dikî, mezinê te jî her behsa şer dikî. Yani işte di vî filan şerî de ew şehîd ket, berî wê işte Şêx Seîd şer kir, berî wê yani wisa her îsyan û her îsyan û her îsyan e. Dîroka Kurda îsyan îsyana derbas bûye. Em jî wek Kurdekî mesela zorkatî de me godar dikir. Her şer, her îsyan, her serî rakirin, her neqebûlkirina dijmin. Ev jî wekî Kurdekî ser me jî bandor kir. Demekî lazim e Kurd wisa be. Demekî lazim e Kurd xwe biparêze. Lazim e Kurd netewa xwe biparêze, ala xwe biparêze, çanda xwe, zimanê xwe biparêze. Û me jî wekî îsyanê dî yanî dema te dinirxîne em wekî ne azad bûn. Ji bo wisa şoreşa Rojava ji bo me wekî azadiyekî bû, wekî bingehek bû, wekî destpêk bû û bandoriyek li ser vê avkûn. Û şoreşa Rojava jî îsyanekî jî îsyana Kurda yekî ji wan e. Yanî îsyana dawî û îsyana wê mînak be, îsyana wê ew ê encam bigire. Koçî Kurdan wa bi karvan dê li rê şaranewa. Koçî Kurdan wa bi karvan dê li rê şaranewa. Roj bi barî gurs û pirsî şew li ber baranewa. Roj bi barî xurûs û pirsî şew li ber baranewa nîştîmanî. Te wir ket daye? Cê got lê ket dî ji wir hez dikî. Tabii. Cê got lê ket bidî tu wir hez dikî. Cê got lê ket nedî tu wir hez nakî. Hezkirina te wê şeklî bû. Gerçî bê reş mal û pêxwa Zim li xwe sarana Gerçî bê reş mal û pêxwa Zim li xwe sarana Naye sozî dengî goranî Hewa rû koçî sûr Naye sozî Dengî goranî hewarî koçî sûr Cey hewaran va bi destî sorî zor darane wa. Yanî ê şoreşa Rojava kir şoreşekî bi nav û deng û di hemû dinyayê de bedela hevala dayî bû. Fedayîtiya hevala xwe dabû pêş, fedakartiya hevala dabû xwe dabû pêş, ev navê Rojava kir Rojava. Yanî fedayîtiya hevala û ji dil kêfxweşî yanî ji dil karkirin, ji dil şerkirin, ji dil welat parastin. Ev fedayîtiya hevala, ev bedelê hevala ku da ev na asta ku em tê de nin Rojava yanî ji bedelê hevala tê. Ne ne ji wan bedelê hevala biya em nedihatin heta vê astê. Mesela na her mesela leşkerê hinek welatan henin ama dema êrîş ser wan tên zû deşer tiştî berdin. Ama tu dîgel me mêze dikî se tu derek bê bedel Nehatiye berdan ya jî tu derek bê bedel nehatiye hiştin. Her derekê de, her xwînekê de, her bostekê de, her axekê de bedelekî hevalekî me heye. Mesela di hevala de ma dimeşin dibê tê bîra min di vî gundî ev heval şehîd ketibû. Di vî gundî dimeşî dibê ew gundî de vî heval şehîd ketibû. Yanî bi bedelê hevala hinek em giyaştin hinek mijaran. Ji bo wisa hevaltiya her rast Şoreşa Rojava mezin kir. Di Şoreşa Rojava de şehadet ne tenê Kurd ya jî gelê herêmê wekî Ereb tenê şehadet çênebûy. Ji gelek qewma ji vir şoreşekî destê xwe dan hevdû û şehadet hatiye çêkirin, bedel hatiye dayîn. Yanî bedelê Şoreşa Rojava ne tenê ji tenê xelkê herêmê wê mitiqê ye jî, ji derve jî hatiye. Çimkî fikra ku Rojava tê jiyankirin fikrekî însanî ye, ji ber ku li ku dirê însan hebe tê tevlî vê fikrê dibe û tê vir dixwaze bedelekî, kedekî ew jî bide, tê beşdar dibe. Ji perçeyê Bakur, ji perçeyê Rojhilat, perçeyê ji Başûr gencên wan dera beşdarî Şoreşa Rojava bûn. Xwe nas kirin, di Rojava de xwe nas kirin. Şoreşa Rojava bû Bû yanî bû tarîxa însan naskirina xwe. Bû ji bo kurdekî nete netew kom kir. Netewa kurd kir yek şoreşa Rojava. Heta kurdê got berê da hîn kevin da berê xwe dabûn Ewropa wan dayî xwe xwe da hesandin. Yanî êdî ketin xewnê wan de jî, ketin xeyalê wan de jî, ketin roja wan de jî ku hatin dîsa beşdarî yanî şoreşa Rojava bûn. Hemû berê xwe dan Rojava. Çimkî Rojava kurdbûyîna xwe da jiyankirin. Rojava netew ruhê netewî da pêş. Şoreşa Rojava wisa xwe mezin dike. Yanî her şervanekî zanîn pêşayî de mirin heye. Di her mevziyekî de û pêşa mevziyê de mirinek heye. Yanî her şervanekî vî tiştî dizane. Ama ya ku lê bandor dike ya ku daha bide dihêle ku şerê xwe dewam bike û çima wî tiştî dayî ber çavê xwe ew fikra Rêbertî ye. Çima fikra Rêbertî ye? Ji ber ku hemû însana di nav xwe de dihewîne. Dihêle ku bi hevdu re jiyan bikin, dihêle ku yanî bi kêfxweşiyekê, bi rastiyekê mesela hemû qewmî dixe nav xwe de. Hemû rastî dixe nav xwe de. Hemû yanî hemû azadiya gel dike yek. Ji bo hemû azadiya gelan em dibin yek se ew ne mirin e aslında ew jiyan e. Belkî tu ruh wir de biçe ama aslında wir ew ruh dibe enerjiyekî da moralekî de. Moralekî dikeve nava hemû gelan de. Dema heval bi kêka de şehîd dikeve şûn de xurtbûyînekî dilê te de çêdibe. Tu dibê ey şehîd ez ê te doza te bimeşînim, ey şehîd ez ê çeka te hildim, ey şehîd ez ê bimeşînim doza te xurt dibî. Yanî daha bêtir xurt dibî. Wek barê te dibû du bar. Mesela destpêkê te digot ez şer bikim vî dijminî bimixim. Dema hevalekê te birîndar be an şehîd bikevî êdî tu soza wî jî didî ser xwe. Êdî tê du cara şer bikî tê du cara dijmin bixî. Û hevalekî dî dema şehîd dikeve dibe sê car, dibe çar car, dibe pênc car. Yanî her şehadeta hevalekî de tu dibêjî ez ê xeyalê wî pêk bînim. Û tu xeyalê hemî hevalan hundirê xwe tu pêk tînî. Ya ma ya herî xweş çi ye xeyalê hemû hevalan jî wek hev e. Ji bo wisa tu zêde jî zehmetî nakişînî. Ev al ala berxwedana rûmetê ye. Temsîla zîndîbûyîna jiyanê ye. Bi xwîn, îsyan, ked û tekoşînê ev al li asîmanan ba dibe. Ne hêsan bû avakirina vê jiyanê. Em bi hêsanî negihîştîn roja me ya îro. Ziman, çand, ax û welat di bin siya vê alê de jîn dibe. Ev al temînata jiyana azad e.